Mihemed dema we xweş be, çi agahî di derheqê evê êrîşê de li ber destê we hene? Vê gavê rewşa birîndaran bi taybet yên zarok yek 13 salî ye, yek 9 salî ye, li wê derê bi çi rengî ye? Mele Alan baş ji bo te û ji bo temaşevanan bi rastî ew êrîşên dagirkeriyê ku ji 8 Kanûna sala 2024 de dest pê kirin li ser pira Qereqozax û bendava Tişrînê heya roja îro jî bi dijwarî berdewam dikin ku ev êrîş biriya balafirên şer û balafirên bê mirov her wiha bi çekên giran ji aliyê komên çete û dagirkeriya Tirk ve berdewam dikin. Bi taybet ku ev êrîş li ser gundewarên derdora pira Qereqozax û bajarê Sirînê û gundewarên wê de pêk tên. Ji xwe te jî niha hin agahî parve kirin êrîşa herî dawî ku çêbûye li gundê Gerafiyê Sirînê ku biriya balafirên bê mirov ew gund hate armancgirtin di encamê de ku zarokek şehîd bûye yê 13 salî her wiha du zarok jî birîndar bûne. Ev birîndar rakirin nexweşxane Kobanî ku heta vê kêlê jî di nexweşxaneya Kobanî de ne tedawiyên pêwîst dibîne ji ber ku rewşa wan giran e jî birîndarbûna wan ku çêbûye. Her wiha ku tobaran heya van kîlan jî berdewam dikin, tevgerên balafirên şer berdewam dikin, tevgerên balafirên bê mirov berdewam dikin li ser yanî him dengê wê li ser asîmanê Kobanî tê bihîstin him jî li ser gundewarên rojavayê bajarê Kobanî, gundewarên Pira Qereqoza li ser bajarê Sirînê û gundewarên wê ev liv û tevgerekî zêde ye balafirên bê mirov, balafirên şer jî tên bihîstin û ev êrîşên bi vî awayî bi taybet ku tê de welatî têne armancgirtin bi taybet ev gundewarên hane ku rojane em behsa wan dikin em dibêjin êrîşên hov û bombebaranê dijwar ser de pêk tên yanî ne wekû ku herêmekî şer e herê bûye herêmekî leşgerî welatî tê de tune ne tenê qadekî şer e ne bi wî awayî ye ev gundewarên ku rojane êrîş ser de çêdibin bi taybet wekû gundê Tinê gundê Bîrhiso gundê Dîkan gundê Cehde evana ji destpêka va êrîşan de welatî tê de ne li ser mal û milkê xwe ne li hemberî va êrîşan jî li ber xwe din tevî ku ji destpêka va êrîşan de bi dehan car komkujiyên bi vî awayî derheqî wan de pêk hatine ku welatî hatine armancgirtin, zarok hatine qetilkirin, jin hatine qetilkirin lê tevî wê jî di nav mal û milkê xwe de dimînin û hemberî va êrîşan li ber xwe didin. Car bi car jî em nêrin ku asta êrîşan li ser va gundewaran dijwartir dibe ji bo ku bikaribin vê herêmê vala bikin lê tevî wê yekê jî ew welatî di gundê xwe de dimînin ew êrîş berdewam dikin bi dijwarî wekû me behs kir jî hîna jî tevgerên balafirên bê mirov tevgerên balafirên şer berdewam dikin bombebaranên dijwar li ser van gundewaran tevî hebûna rêjeyekî zêde yê welatiyên resen di wir de hîna jî bi dijwarî berdewam dike tevî ku zarok jî têne qetilkirin welatî jî birîndar dibin lê ev êrîş ranawestin hîn diçe berferehtir dibin û em bêjin dijwartir dibin li ser van welatiyan. Taybet derbarê rewşa zarokan de jî ku her du zarokê yê birîndar birîna wan giran e di nexweşxaneyên Kobanî de ne niha tedawiyê dibînin. Belê, nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas te rewşa dawiyê ji wê derê ji me re ragihand bi taybet piştî êrîşa dagirkeriya Tirkiye ya ku li gundewarên Serrînê pêk anîn.